شاندهک ji parlamenter û rêveber û rayaderên xebata Tifaka Kurdistanê xwestin ku biçin gundê kelekê yê ser bi navçeya Şemrexa Mêrdînê û serdana xebatkarên ku di çarê Îlûnê li Sakaryayê rastî êrişê hatine bikin. Lêbelê, hêzên ewlekariyê bi berbend û wesayîtên serbazî riya gundî girtibûn û nehiştin ku şande derbasî gund bibe. Ji ber vê yekê di navbera şandeyê û hêzên ewlekariyê de gengeşî derket. Hêzên ewlekariyê ragihandin ku gundê kelekê ji ber Covid-19 hatiye karantîna kirin û bi fermana parêzgeriyê riya ti kesên nadin ku derbasî gund bibin. Siyasetmedaran jî bertek nîşanî helbesta girtina rêdan û gotin ku li kelekê tu haletên vîrusa koronayê nehatiye tomarkirin û mebesta girtina rê astenkirina serdana wan e. Şandeyê li gundê Sultan Şêx Musê daxuyaniyek da. Serokwekîla Koma HDP Meral Danış Beştaş got yên ku wê rojê pêşa êriş û êrişkaran negirtin, îro serdana me asteng dikin. Bu meseleyi asla bırakmayacağız. Em ê pêşiya vê meseleyê bernedin. Em hewil didin pêşiya şerê navxwayî bigirin. Em Kurd bi sed salan e li dijî nijadperestiyê disekinin. Em bang li her kesê ku li dijî şer dikin û dibêjin, em dikarin êrişa Sakaryayê wergerînin tifaka aştiyê. Kendi aramızda ne yapacağımıza karar verelim. Bir çıkarsanız aradan. Siyasetmedaran dan zanîn ku her roj xebatkarên Kurd li bajarên Rojavayê Tirkiyeyê rastî êrişan tên û sedema van êrişan jî polîtîkayê nijadperest yên AK Parti û MHP ne. Serokê Partiya Komünîst ya Kurdistanê Sinan Çîftîrek jî got ne tenê li Tirkiyeyê, li Efrînê û Girêspî jî Kurd rastî êrişan tên. Sinan Çîftîrek bang li hikûmetê kir da ku nebe sedema şerekê navxwayî pêşiya êrişên li ser Kurdan bigire. Li dijî gelê Kurd li Sakarya, li Yozgat, li Tokat, nizam li Kütahya, li Manastır, li her derê li dijî gelê Kurd hêrişê nijadperest in. Hikûmet vayî temaşe dike. Hikûmet vayî pirîm dide vayî. Em bana hikûmetê dikin, em divên ki eger hûn vê temaşankirina hêzê dijî gelê Kurd ê nijadperest temaşe bikin, ev ê gav bûye şerê navxayê gelê Kurd û Türk hûn di nikabin vî barî da derkevin. Xebatkarên ku rastî êrişê hatine jî bertek nîşanî biryara karantînakirina gund dan û gotin ku tevî hemû astengiyan bila bêxwedî neyên hiştin. Gündemê nexweş ji bo vê olayê örtbas bikin, karantîna kirine bahane, o yüzden em ji ava xwe asla vazgeçmişne. Her 16 xebatkarên ku rastî êrişê hatine ji êrişkaran girîdarin. Baroya Mêrdîn û Diyarbekirê şopdarê bûyerê ne. Ji aliyê din ve serdozgeriya Xoca Alî ya Sakaryayê ragihand ku têkildarî bûyerê du kes ji sûcê gef û birîndarkirinê hatine desteserkirin û lêpirsîna li ser bûyerê berdewam e. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Mêrdîn.